Di mîzaniya 2025 de mîzanîke baş hatiye veqetandin ji bo proja ziftê di hundirê bajarê Qamişlo de. Ji xwe destpêka mûsima ziftê de ew peyman bi şirketa Zagros re çêbûye û kar û xebatê xwe kiriye. Yekemîn xetê sereke di hundirê bajêr de baş pê de meşiye. Merhela duwa derbasî taxa bû. Yek jê derbasî taxa Cûdî bûye got dema rejîma Be'se gelekî ihmal bûye, hê cadê wênakê kevirê şikestî ne, rastî jî ew jî cihê êşê ye. Lê şikir niha milet li wê dirê gelekî kêfxweş e, me meclisê wênakê dît, kar û xebat wir de bibê. Niha ê ziftkirinê rastî dest pê kiriye. Dest pê kiriye nêzîkê milyonok û zêdeyî 400 ye dolara. Ev demeke dest pê kiriye. Li gor bernamecê me gereke di heyva diha de yanî di mûsimê wênakê de pîvanê fenî û rewşa hewayê tê ew jî sereke ye. Lê li gor bernamecê me berî wê demê bajarê Qamişlo ê komî hevdû bê bê ê temam.